Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken li roja Çarşembê li hember Komîta Karûbarên Derve ya Civata Nîneran karên pêşiyên siyaseta derve ya Amerîka destnîşan kirin. Di daxuyaniya xwe de diyar kir ku ew dê bo êkem car digel diplomatên payebilindên Çînî kom bît piştî ku ji seredana xwe ji Japonya û Korya Başûr vedigerît. Ew rastî gelek pisyarên yasadaneran hat. Blinken ji bo piştrast kir ku dê ew pirsgirêkên girîng bo Amerîkayê te berçav. Ev kombûn bo carekê ye. There's no intent at this point. Di vê qonaxê de me niyeta zincîreka dîvçûna nîne. Wan beşdariyan yên ku li ser wan pêşniyarên rastî yên dibêjin em pêşveçûn û encamên baş dibînin derbarê pirsên me yên girîng bi Çînê re. Blinken hevra bû digel yasadanerên her du partiyan derbarey zordariya Çînê digel Wîgir yên Bisilman û kemîneyên dî yên Xinjiang heta ku digihîte astê jinavbirina bi komel û daxwaz ji Pekîn kir ku rê bide te civata navneteweyî û neteweyên yekgirtî. If they have nothing to hide, Eger wan çi tiştê veşartî nebît bila bo me û cîhanê zelal bikin. Çendîn nûnerên komarî pisyar kirin li ser koçberên ku pêkola dikin bi rêya sinûrên başûr digel Meksîko derbasî Emrîka bibin û bo çî rêveberiya Biden ew peymanên penaberiyê yên ku ji layê rêveberiya Trump ve digel welatên Emrîka navîn ve hatine îmzakirin ji nav birin. We've seen a massive surge of migrants. Me hejmareke mezin ên koçbera dîtin ku derbas dibin û dibine egera çêbûna qeyrana li sinûrên me yên başûr. Bo çî serok ew peyman ji nav birin? Blinken rasta xwe bersiv neda û wî got ku Serok Biden yê rişte li ser ku Amerîka sinûrekê aram û rêk û pêk mirovayetî digel Meksîko heye. Her wisa pisyar jî hate kirin li ser qeyrana mirovayetiya herêma Tigriya ya Etiyopya ya ku bi jinavbirina etnîk ya xelkê wê herêmê bi tundî şermizar kir. Prime Minister. Serokwezîr Abe rêberekê baş bû ku xelata Nobela Aştiyê wergirt. Nokê pêdiviyê ew pêngavekê bavêjît û piştrast bît ku xelkê wî li herêma Tigray hejîne bihêne parastin. Blinken gotî di peywendiyeke telefonê de digel Serokwezîr Abe û çendîn serkirdên herêmê axiv da ku rêyekê bibînin wê tundûtîjiyê dijî sivîlan rawestînî.